Ji niha û 5000 sal wek Misir rahîb dewletî ji wê gavê û heta ana em wek zanin li ber zîhniyeta zilam îro dewlet jî egemen sîstem jî ev kapitalîst modernîte tê gotin li ber zîhniyeta zilam hatiye avakirin. Zilam xwe wek dewletkî dibîne. Ji ber vê esasî em vê zîhniyetê rexne dikin û em li hemberî wê bi tevayî civatê jêla ciwana de mêr û bi tevayî însanê me li hemberî vê zînetê gerek em tekoşînek bidin sekinekî wek nego bi hev re kolektîf bê bi tekoşînek hem bi tevayî lazim e. Em jî di ser vî esasî bi rastî em vê zîhniyeta mêr û dewletê û egemen zîhniyetê rexne dikin û em dibên ji bo civak azad bibe ewlî gerek jin azad bibe li ser vî esasî ez karim vêya bêjim.